pesna te bidim ya Xudan. Ezê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşah î, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre. Îşayê pêxember heft 14. Ji ber wê yekê xwedî bi xwe wê nîşanekê bidî we, Binêrin, keçika bikir wê bi halekî bibê, wê kurekî bînê û navê wî bike Îmanuêl. Û mîna ku pêxembera hemiçik gotibû ser ziman anîbûn, hingî jikê Îsa Mesîh bi rastî jikê hat ser wê erdê beriya 2000 sal e û bo mirov û ewa wek pirtûka pîroz dibêjê dibê ê rûnkirî. Mesîh hat vê dinyayê û Xweda naskirin ku ew Xwedayê zendî bi goşt û xwîna ser wê erdê. Û pirtûka pîroz dibêjê ku pêxemberê Xwedan hemiçka jikê tiştê ku Xwedê gotibû anîn ser ziman û Mesîh hat dinê nûra dinyayê û her kesê ku baweriya xwe pê anîn û ew bûn zarokê Xwedan û Xwedê keramet da wan. Û Îsa Mesîh Xweda nas kirin ku ew bi rastî jikê Xwedayê zendî ku hatiye ser wê erdê ji bo mirovê dinyayê tev de xilas bike. Lê mirovê gomek serokê kahînê, em bêjin wek berpirsyarê Yehûdiya wan, ê ku zanîn ku Mesîh rastiyê dibêje ditirsiya ji mirovê de rastî nedigotin û newêrabûn bidin naskirin, ji ber ku ewan ditirsiyan ku ji navîna xwe û civînê xwe berdin wan. Lê Îsa Mesîh ji wan re digot, Heger ku hûn min qebûl nekin, hûn ê di gunehê xwe de bimirin. Wan got, Heger ku em vî nedin girtin û nekujin, ev ê me hemiçka hilak bike. Wan Îsa Mesîh da girtin, kirin qeyd û zincîran, dest û lingê wî girêdan û dan ser xaçê. Ew ser xaçê kirin. Lê Îsa Mesîh got, Go û wê werin ez ê bêm kuştin. Wê li min qînin, wê tifê min kin, lê roja sisê ez ê ji mirinê rabim. Û bi rastî jî ke Îsa Mesîh ji mirinê rabû rojê sisiyan. Piştî ku Îsa Mesîh roja sisiyan ji mirinê rabû, pîrek hatin, Mariya Mecdelanî çend pîrekê din jî kê hatin li ser tirba wî û nêriyan. Gava ku halo kirin ku kevir ji ber devê tirbê çûye, ew tirsiyan. Çûn navîna wê û milyaketê Xwedê li wan diyar bû ku hûn çi digerin? Ku Mesîh rabû mîna ku ji we re gotiye. Herin û bêjin şagirtiyê Xudan Îsa Mesîh û Pêtros wan tevde. Di Încîla Lûkas de ya 24 a 13 dibêjê û dibê binêre di du ji wan eyn di wê rojê de ku diçûn ba gundekî navê wî Êmaus bû ku ji Orşelîmê 60 ştadiya dûr bû. Û bi hevdû re di xeber didan û tiştê ku hatîn çêbûyne. Û gava ku bi hevdû re xeber didan ku diaxiftin Îsa Mesîh nêzîkî wan bû û bi wan re meşî. Û çavê wan girtî bûn û ew nas nekirin. Û wî pirsyarî ji wan kir, Got me bi rê de we çi ji hev re digot û çima hûn xemgîn in? Û yekî ji wan bersivayê da ê ku navê Klopas bû û jê re got, Ma tu bi tenê yê xerîb ê li Orşelîmê ê ku nebihîstiya ku va roja çi çêbû. Her du jikê dilxemgîn bûn ji ber ku baweriya wan de ku Îsa Mesîh û nerabû ji mirinê. Lê Mesîh bersiva wan da û ji wan re got, Pêxembere çi gotibû û pirtûkê pîroz çi dibêjin ku Mesîh wê werê kuştin, wê gelek cefayê bikişînê li ser wê erdê. Û çawa ku Mûsa pêxemberê hemû tişt gotibû hat cihê xwe. Lê gava ku ew nêzîkî Orşelîmê bûn, wan gotiye de ku were va dinya ber bi tariyê ve diçê ber şevê ve, were keremka li bamerûna. Gava ku Mesîh derbasî hundirû bû û li ser sifra xwarinê rûnişt, raşt nan û şikand, wan Îsa Mesîh nas kir ku bi rastî Îsa Mesîh ji mirinê rabûye. Û mîna ku li gor peymana kevn Îşayê pêxember yê 53 anî ser ziman, ku Îsa Mesîh ê were ser wê erdê, berxê Xweda wê were qurbankirin, wê were xaçkirin, wê were cefakirin, lê roja sisê wê ji mirinê rabî. Çawa ku Îşayê pêxember anîbû ser ziman, wilo Xwedê ev tiştê anî cih. Îsa Mesîh hat ser wê erdê, cefa kirin û xaç kirin. Piştî roja sê ji mirinê rabû û çû ezmana ser sê bavê min li ezmana rastî û dîs vegariya ser wê erdê. Û xwe nîşan û diyarî şagirtiyê xwe kir, dest û lingê xwe û tihêla xwe ya qulkirî û diyarî wan kir. Wan fam kir û nas kir ku bi rastî jî ke Îsa Mesîh rabû. Lê Îsa Mesîh Xwedan ew da famkirin û dan hînkirin. Û ev tiştê ha ji wan re got, Herin mirovê dinyayê tev de bigerhin û mizgîniyê bidin wan ku ez ji mirinê rabûm û her kesê baweriya xwe bîne ez ê jiyana ebedî bidimê de. Û bi rastî jî kê xwîşk û birayê me ezîz jê delal. Her kesê mirovê ku barê xwe bi Îsa Mesîh bîne. Ew ê jiyana ebedî bistînê. Gelo tu jî kî amade yî ku roja ku Îsa Mesîh Xwedan vegerê dî ser wê erdê ku tu xilas bibî, xilaskarê xwe qebûl bikî? Pirtûka pîroz bê hemû çavê Îsa Mesîh bibînin û hemû cok û kabokê li vir bişkihin. Xwîşk û birayê min ê hêjayê delal, Îsa Mesîh li benda te jiya. Ma tu dixwazî jiyana ebedî? Xweda dibê were û rizgar bibe û azad be ji gunê xwe.